Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Hemd û pesindan ji Xweda re be. Selat û selam li ser mezinê me, serok û rêzanê me Hezretî Muhammed Mustafa aleyhî selam û li ser al û eshab û etbaê wî teva be heta roja qiyametê. Temaşevanên ezîz di bernamak nû yek bi navê Eşîrên me dîsa em li pêşberî we ne. Beriya ku ez mêvanê bernamê bi we bidime danasîn, hûn hez dikin wekî adet û her carê bi helbestekê, bi şi'rekê em ê bernama xwe vekin. Paşê ez ê mazûbanê xwe yê mêvanê bernamê ez ê bi we bidim danasîn gundê ku em lê û mazûbanê xwe. Îro jî bernama xwe bi şi'r û helbestek Şêx Ebdurhmanê Axtepe yek kurt ez ê vebûyîna bernamê bikim. Navê şi'ra wî Pur Hezîn im. Pur hezîn im dûrî dest im Xurbetê dil kir kebab. Dûr û mehcûr im ji yarê nazikê alî cenab. Berf û ba û pûkê tijî kir dûr bû rahê alemê. Mam di darê xurbetê de dûr im ji dildarê şebab. Der xerîbê berf û bahozê ecaîb dil kewand. Tê çi kim ya Rab, medet, dunya li min têk bû ezab. Ji asîmanan berf dibarit, tê te xwarê wek serrat. Agirê hîcran û xurbet min di dil bû îltîhab. Cumleyê alem di keyf û şahiyên de serbilind. Li ser min berf û ba ye, ax û kovan bêhîsab. Rê li min hatiye girtin, mam di nêv hindê çiya kes nema zani bi halê min feqîrê dilxerab. Belê em jî Şêx Ebdurehmanê Axtepe bi rehm di bîra xwe tînin û vê vara malûm di vê bernamê de boy Şêx Ebdurehmanê Axtepe dibêjin Ya Reb tu gora wî bike bihuşt, tu gunehê wî efû bike. Yê temaşevana û hezira teva. Belê temaşevanên hêja em îro jî di bernama eşîrê me bernama me yî bi navê Eşîrên me em mêvanê gundekî bajarê Mardîn navçeya Qoser bi navçeya Qoser girêdayî li gundê Tibiyatê ne. Tibiyat gundekî nêzî 7 kîlometre nêzî bajarê Qiziltepe ye. Li gundê Tibiyatê, Xwedê ji we razî be, hûn jî bi xêr hatine. Li gundê Tibiyatê em mêvanê kekê Hecî Muhemed û Hecî Suleyman in. Kêlîkek di mêvanê me yê bernameyê xwe bidin danasîn. Bi rastî em mêvanê wan in, mazûvantiyê ji me re dikin. Li gundê Tibiyatê em li ba Eşîra Şukura, serok û pêşkêşê Eşîra Şukura ji wan re dibêjin Mala Hec Bedran. Niha em li oda gund in. Hûn hez dikin ez zêde dirêj nekim. Danasîna gund û ya eşîrê ji devê pêşkêşê eşîrê ez bigirim û pêşkêş we bikim hê çêtir e. Kekê Hecî Muhemed hûn bi xêr hatine bernama me. Saxtir Xwedê ji we razî bûn jî bi xêr hatine kekê Hecî. Temaşevanên hêja li tenişta min ê rastê Hecî Muhemed Qiliç heye. Hecî Muhemed Qiliç ji Tibiyatê yî kurê Hecî Bedran Qiliç e. Xweda rehma xwe li miriyê Mislimana teva û temaşevana li yê wan jî bike. Li tenişta min ê çepê birayê wî mezin Hecî Suleyman Qilinç heye, Qiliç heye. Hecî Suleyman jî demek dirêj muxtariya gund dikir. Li tenişta min î çepê ye. Li tenişta wî kekê Hadî Qilinç heye, kurê Hecî Îsmaîl e, ew jî pêşkêşê gund bû. Yê dî jî hemû pismamê wan in, biraziyê wan in, merivê wan î nêz in. Em li oda gund in niha. Oda gund wekî adet û her carê yê kevneşopiyê Kurdayî berê. Her roj digere îro îro dîs geriya ji bo bernameyê deriyê xwe ji me re vekirin. Hûn hez dikin ez ê bizîvirim ser kekê Hecî Muhemed Qiliç. Kekê Hecî hûn karin bi kurtayî xwe bidin naskirin? Yanî navê we, bernavê we, navê bavê we ji xwe di destpêka bernameyê de jî min got em li mala serokê eşîra Şukur a. Yanî Şukura di hundir xwe de gelek bavik in. Înşallah kêlîkek de ez ê pirsa wan a ji we bikim. Bi kurtayî hûn karin xwe bidin naskirin. Kerem bikin. Ez Mehmet Qiliç im. Belê. Lawê Hecî Bedran im. Belê. Hecî Bedran Mezinê vê eşîrê bû. Tabii ki ev eşîr ji hatina wan ji Iraqê hatine. Em ê ji bo eşîrê em ê werin înşallah beriya em behsa eşîrê bikin. Navê gund? Navê gund bi kurmancî Tibyat e û bi tirkî Eymirlî ye. Belê, çend kîlometre dûrî? Heft kîlometre dûrî Qiziltepeyê. Bi Qiziltepe ev girêdayî. Ev girêdayî. Em li vî gundî ji diya xwe re bûne, ji dayikê re Em li vî gundî çêbûne, em li vî gundî mezin bûne. Belê. Li ser riya Îpekê jî yanî. Li ser riya Îpekê E 24 Qereyolî ne. Ev riya Îpekê jî rêk tarîxî, dîrokî ye. Tarîxî, rêk kevn e. Belê. Tarîxa wê kevn e. Belê. Gundê we çend xane ne yanî çend mal in? 120 120 mal in. Jê derketinê jî goşt Tabî ki li Qiziltepe ne li Mêrdîne ne li Anqara ne li Stenbolê ne tabî ki bela bûne tabî him bi seba eğitimê bela bûne him bi seba görewa bela bûne him bi seba îş îmkanî bela bûne. Belê, kekê Muhemed we behsa we got ez kurê Hecî Bedran im. Li tenişt min kekê Hecî heye ew jî Hecî Silêman. Ew jî Hecî Silêman birayê min ê mezin e. Wekî dê birayê we hebû. Hecî Smaîl hebû ew jî mezinê me bû. Piştî bavê min mezinê eşîrê ew bû. Piştî bavê me Hecî Smaîl jî piştî bavê me wî jî wefat kir. Belê. Îca ana jî qey em ê hinek lê binerin ma qey em vê eşîrê bêxwedî nayê. Înşallah na ez bawer im ji xwe te dî peyvek pêşiya heyî dibê avaya gunda di pahneya riya dixuya ye. Li gor goda kurê we ava kiriye elbet ew şopa bav û bavpîrê xwe û birayê xwe yî mezin hûn ê bajon hûn dajon jî elhemdulillah. Kekê Muhemed di gundê Tibyat, gundê Tibyatê tev şukurî ne yanî. Hinek hene na. Yanî 80% şukurî ne. 80% yanî hindik tê de xerîb hene. Hindik ew jî mîro bi me re ne. Bi Xwedê ema ew jî hesîbî şukurî tên. Ew jî şukurî leşmîş bûn yanî. Şukurî leşmîş bi bavê xwe ji kalê xwe name de ne ew jî bûne ji me. Belê. Û û em ji hevdu hez dikin. Belê. Û em ferqê naxin orta merivê xwe û wan. Belê. Yanî em çi muamela merivê xwe dikin. Ew jî bi çavê merivantiyê li we Ew jî bi çavê merivantiyê li me diner. Eynen. Belê. Û û. Jin jî we dane hev. Me jin dane hev, me ji hevdu zewicîne. Yanî bûne wek öz merivê me. Belê. Pêrga we û çûn hatin heyî di şahî û kêfa di çûna di. Aynen wer. Wek wek öz merivê me ne ti ferqê tê. Li gundê we kekê Muhemed Gerçî em beriya werin oda gund em derketin ser gir. Gir jî yanî hem ji hêla dîrokî vê hem jî ji hêla xweşiyê dê xweşiyek dayî gund. Yanî wek kelhakê ji gund re. Hûn Ev gir pişt re çêbûyî yanî ne wek çiya ji Na na. Sunî ne yanî. Li gor tedî zanebûna me ev jî bi alet na çêbûne. Belê. Çimkî wê ça tu derdikevî ser gir. Belê. Dora gir giş ji jor de ax hatî û bûyî gir. Belê. Yanî wana bi îmkanî Desta ne mimkun e. Û di rêzekê jî de min bala xwe dayê li qubla we meşxoq heye, li viyalî we selax heye, yê bosxetrê di rêzekê jî de ne yanî şevdû heya Kilêbînê jî Tilêlûn. Tilêlûn. Heya derbasî Sûrî jî dibe. Belê ji xwe nabêna û hudûd jî nêz e. Pênc şeş kîlometre ye. Belê. Ê Tilêlûn jî xuyayî ji verê. Erê erê xuyayî rehet xuyayî. Belê. Li paşê meşxoqî. Paşê meşxoqî. Hûn derdikevin ser gir jî. Em derdikevin, menzera wê xweş e. Me miriyê xwe li wê de. Belê. Veşartine. Miriyê we tev li ser gir in. Wisa nîvgoristanek jî hebû li ser gir. Me jî bala xwe day nîvgoristanek jî hebû. Kekê Muhemed debra we bi çi dibi yanî debra Debra me bi zirîetê dibi. Belê. Tabî ki hinek merî jî ji xwe re ticaretê dikin. Belê. Yanî Ev ziraet û ticaret. Ji xwe gund bûyî mehelek ji mehelê Qiziltepe yanî pir nêz ketî nav bajêra me. Bi nav dewletê ji xwe dişoxilin mesela memûr in falan. Yanî bi teybet debra we li ser ziraetê. Ser ziraetê. Erdê hemû kesî heyî. Erdê yüzde hema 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 ê her kesî. Û ziraeta we jî bûye avî. Avî. Berê bejî bû yanî hêviya baranê bû. Niha bûye avî. Avî. Belê. Ez ê dîs bizîvirim ser we bes ez ê bixwazim Kekê Hecî Silêman silav kê bera li temaşevanan bikim hûn jî karin xwe bidin naskirin. Ez Silêmanê Hec Bedran ji Tibyatê ez silava li li vê a va g temaşevanê Rehber TV belê. Aleykum selam em li ser navê nûner û xebatkarê televizyona Rehber dibêjin û aleykum selam ji bo deriyê xwe ji me re vekir. We me kir mêvan em jî pîrozî û spasiyê xwe pêşkêşî we dikin. We demek dirêj muxtariya gund kir. Piştî umrê we pêş diket we spart ji wan a. Belê. Çawa bû giran bû barê muxtariyê? Walla çawa bû. Firik sivik bû jî û giran bû jî baş e. Eşîrê, girkên ê gundiya û gundiya û çîkê walla me dewre xweş muxtarî kir. Kekê Hecî min ê ev bipirsiya, min gerçî di destpêka bernameyê de jî anî ziman, yanî em li oda gund in, new berê jî bi ode digerê. Çawa yî yanî ode ya gund her êvar civata we çê dibe? Wele civata me çê dibe û wek berê em te dî aniha giş dirin Qiziltepe ema êvarî em giş li odê. Bi roj nagere ema bi şev. Bi ro ve çawa gerekmiş dike. Berê çawa bû kekê Hecî? Berê bi ro bi hebû. Bi ro jî hebû. Bi ro bêtir bû. Ji nimêja sibê di. Erê wala. Nimêja sibê ema dikirin dihatin ji bo qehwê. Îja aniha derin îş. Belê. Îş yerê wan gil Qiziltepeyê ji bo vî hewî bi ro heqas yanî gine Tişkî gi zerûrî bi bi ro çê. Qehwe berdewam bi dana. Qehwe berdewam. Nê medin îro. İnşallah nê medin. Belê. Kekê Hecî yanî jiyana gund ji sibê zû dê çawa dest pê dike? Mesela Ez bi xwe jî li vî gundî ji dayik re bûm. Ez ê înşallah kêlîkek di behs bikim. Yanî ez heta sefê duda jî dibistana ewil heta duda jî min li mekteba vir xwend ya tibiyatê tê bîra min. Mesela berê pîrek jin radibûn piştî nimêjê ranediketin. Yê navosere yanî di ser 30 û wê dê Ew jî ranediketin. Yanî piştî nimêjê razan eyb bû. Hîn dewam dike ew adet? Na wela ew adet dewam nake. Na na. Yanî pez hebû, bîstan hebû. Pez nemaye ana ê pir yanî ya çêlekekî gelek jî tune ye yanî. Yanî ji berê çi mayî di nav we de, di tibiyatê de, ji adetê berê? Di berê de ji berê de yanî ew çiftçîlik. Ew cotkarî mayî. Erê jê pê bi giş. Ew jî ne wek berê berê yanî zehmeta wê bêtir bû. Zehmeta wê bêtir bû ana zehmet nemaye. Her kes traktora wî çêbû. Cotê xwe xwe dike. Xwe dike em alî hev dikin. Berê ez bêm awe tenê hema li gund hebû traktor. Ame ji ame pê vitir ame û ame rehet şey bû hev. Yanî we erdê gund teva we her Teva me her diyara dike. Û têrê jî 65ê de bû. Belê. Ama wa hecey bo pê vê traktor di gund de tune bû. Yanî jiyana berê hema hema tiştek nema yani. Na wala na. Ev teknolojî teknolojî mexlûb kir jiyana berê. Erê wala. Ê ya berê xweş bû ya ana xweş bû keke. Ê wala a berê daha xweştir bû. Xweştir bû. Erê wala. Berê daha xermatî xwe anaha hevkî tedî bûyê sosyetîk. Belê. Ji vî hawî hevkî değiş. Belê. Ez ê dîsa bizîvirim ser we. Temaşevanên hêja li tenişta min ê çepê kekê Hadî heye kurê Hecî Smaîl. Xweda rehma xwe lê bike apê me Hecî Smaîl serokê eşîra Şukra Teva bû. Însanekî xwedîbext bû. Di herêmê jê dihat hezkirin bi rastî. Gelek car hikûmî li vê odê em jî hatin sohbeta wî em rûniştin. Bi rastî wî jî ji me hez dikir, me jî jê hez dikir û herê însanê herêmê hemû jê hez dikir. Kurê wî. Kekê Hadî niha ew jî li tenişt me rûniştiye. Ez ê mîkrofonê dirêjî wî bikim bi kurtahî bera ew jî xwe bide naskirin û di derheqê bernameyê de çend kelîma bê jî di derheqê eşîrê de bi Kekê Hecî Muhemed re em ê hevpeyvîna xwe dewam bikin. Kerem bike Kekê Hadî. Spas Mela Mehmûd. Xwedê ji we razî be. Xêra te ne. Xêra Xwedê li we be. Silavê xwe ji Rehber TV re dişînim. Aleykum selam we rehmetullahi. Hecî temaşevanê we re. Navê min Hadî soyadê min bi Tirkî Kılıç e. Ez ez layê Smaîlê Hec Bedran im. Ez ji tibiyatê me. Û ez nêviyê Hec Bedran im. Zaroktiya min li vir çê derbas bû. Ez jî li vî gundî çêbûm ji dayikê. Û Ji bo ji bo xwendevaniyê ji bo xwendeyê Ji bo zanîngeh we xwend. Ji bo zanîngeh me xwend pêşe sala ez ji vir dûr ketim me dîsa. Kîjan zanîngeh qedand kekê Hadî? Me li Doğu Akdeniz Üniversitesi Uluslararası İlişkiler me xwend li Qibris. Pêşe sala me xwend. Û dîsa em vegeriyan welatê xwe em dîsa li gundê xwe ne û li ser erdê xwe mal û milkê xwe ne. Yanî xêra Xwedê lo be ez dibêjim ciyê rehmetî apê me Yehya Îsmaîl lazim e hûn bigirin. Yanî Muheqeq yanî qehwe jî hat Xwedê ji we razî be belê. Vala na min ehfiyet be. Xwedê ji we razî be. Dewam bike kekê Hadî tu. Wek min got yanî pêşe sala me xwend û em hatin dîsa welatê xwe Û bi Xwedê ana em li karê xwe, suxurê xwe dibilin û em ji heyata xwe memnûn in, gundê me xweş e. Belê, merivê hev in. Em giş merivê hev dûn in, yanî xerîb xerîb û û meriv giş wek me li cem me yek e, em giş merivê hev dûn in. Gundê me jî nêzîkê qezê ye. Ew nîqaş û berberî jî nemayî, di hundir gund de jî û ji derve jî. Na na, em giş wek birê hev dûn in, em ji hevdor baş in, em Yanî bi taybetî xortê me yî neh ana ji hevdu re pir baş e. Û em qîmetê hevdu digirin. Belê. Û înşallah me hîn ji hevdu Xwedê ji we razî be. Înşallah ez ê dîsa bizîvirim ser we kekê Hadî. Kekê Muhemed Şukura di herêmê de yanî di vê herêma Mêrdîn de ciyekî wanî girîng heyî. Çunkî di herêma Mêrdîn de çend eşîrê mezin hene bi jimar in. Belkî ew jimar tiliyê her du desta derbas neke yê girîng. Eşîr pir in ji xwe belê yê girîng di herêmê de. Yek ji vana jî eşîra Şukura yî. Yanî eşîra we ji ku hat, ji cerga yanî ji tarîxê Ji kîjan tarîxê dihat li tibiyatê bi cî bû, çend gundê we ne, çend bavkê we ne, yanî derheqê eşîra xwe de tiştê ku hûn zanin em dixwazin bi temaşevanan re hûn li hev par bikin. Wela eşîra me esil em ji Iraqê hatin. Belê, ji Kurdistanê yanî. Kurdistanê em hatin. Em hatine. Ji kî derwê kekê Hecî? Em ji ji gundê Til Edes. Belê. Ew hîn merivê me jî bi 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 hezaran li wir jî hene. Yanî di vî warî de bibore min peyva we birî temaşevanên hêja Til Edesek li Qiziltepe di navê navê û Ceylan Pinar Serêkaniyê de heye ne ew Til Edes na. Hew navê wan dişibe hev. Ev Til Edesa ku kekê Hecî Muhemed behs dike Baliyê Mûsilê daye, wilayeta Mûsil ve girê daye. Ez bi xwe jî çûme wê Til Edesê gundekî Di sê gundê me gelek gundê me li wir hene. Yanî ji wir hatine. Baş çikê wan wek ça ê Şukurayî li Mêrdînê Tibiyatê. Paytextê Şukurayî vir ev e. Til Edes. Ê wan jî Til Edes belê. Li wir jî gundê wan hene dê. Erê wa gundê wan jî hene. Çawa ma ne Til Edes tenê. Belê. Û em hatine vê de. Kîjan kalê we hatiye mesela? Kalkê me Xalit Axa hatiye. Xalit Axa. Belê. Îca tevî Xalit Axa jî Biraciyê wî hebûn, pismamî wî hebûn. Eşîr û lara Quêçayê li qarşî hikûmeta Iraqê rabûn, serhildan kirin. Serhildan kirin. Ji wê serhildanê vir de kalkê me got ji ji mezinê xwe re, ji wê çayê mezinê wan re got bes te ev eşîr bir helakê. Ma em nikarin bi dewletekê re şer bikin. Wî got ez heya. Biqele em jî ez vena goti ve nagere kalkê min raşt ê goya bû ê mervê min û bi min re dimeşin em ê ji xwe re herin derbasî û Tirkî bin. Kalkê min ew li wir hiştin û ew hat Tirkî. Piştî hat Tirkî tabii ki em ji eşîra Kîkan in. Eşîr olarak. Qebîl em Şukurî ne. Piştî hat Kîkan reîsê Kîkên wê çayê mala Serhên bû. Mala Ristêm bûn. Mala Ristêm bû. Ristêm got kî got Em ê ku axa tedî borê bê eştîra min bê çîk nab got hema her ji xwe xirbê tibiyatê ji xwe re ava bike. Û kalkê min hat ket xirbê tibiyatê. Xirbê tibiyatê Kalkê we Wûso. Belê. Kalkê me Wûso hat ket xirbê tibiyatê. Xirbê tibiyatê ava kir û pê vê. Û jo tedî eşîr mezin bû. Mezin bû ev reform çêbû. Gund bela bûn. Mesqeynter çêbû, Tilteêm çêbû, Mesta çêbû, Şêxanî çêbû, Dik çêbû, Del çêbû vesaire yanî. Yanî vana ji tibiyatê ava bû. Vana giş ji tibiyatê ava bû. Evana jî şukurî ne. Ew jî şukurî ne mervê me ne. Ê tabî ê di jî mesele Xalit Axa çar heblawî bûn. Yek jê Hisên bû, yek jê Eshed bû, yek jê Sincêr bû, yek jê jî Hisî bû. Ima. İsa. Çar lawê Xalit Axa bûn. Piştî van çar lawana ê tabî biracî wî jî hebûn. Pismamî wî jî hebûn. Ew jî pêr hatibûn. Mesela wek mala Şorbetîr, wek mala Namet, wek mala Sofî. Kek İbrahim ji mala Namet ez neşaş. Brahim ji mala Namet e. Vana jî biraciyê Xalit Axa ne. Ew çend gund in? Mala mesela Namet gundek in. Mala Namet Tabi bela bûn yanî gundê wan îro li Silhemam e ema li Tibiyatê jî hene li berê li Kerikê Merkeza wan li Silhemam e merkeza wan li Silhemam. Şorbetîr mesela? Şorbetîr bû sê gund. Merkeza wan Mesxênter e. Îro tolik hene li Dahşik hene. Bêşewler hene. Bêşewler hene. Bela bûne. Mesele Hisî gelekî bela bûyî. Şahînler mesela Tilteêmkê Şahînler jî Tilteêmkê ew jî li wir genelê wan li wir in. Ew jî biraciyê Xalit Axa bûn. Kekê Hecî gundê wan ji xwe qismek we jimart we got 12 gund in. Carek du hûn karin dubare bikin. Yani tibiyat. Tibiyat, Mesxênter, Tilteêmk, Risilhemam. Del, Belê. Dik, Belê. Kerrik, Belê. Mesta, Şêxanî, Belê. Tolik, Belê. Taşik, Belê. Şemka. Şemka 12 çêbû. Rast. Ê mala birê Festa 13 çêbû. 13 û û çîkê Delê. Delê me got. 13 gund yani. Yani ji xeyrî van 13 gunda li bajara jî hene şukur. Bajara hema hema ez bêm 30% jî çûne bajar. Yani teqrîba 13 15 gunda jî li bajara. Çûne bajara û li bicî bûne. Li kî de bajarê Tirkî tu bixwazî şukurî lê hene. Ev gundê we jimartin kekê Hecî. We got çar bavkê şukura hene, mala Hisî. Mala Sincêr. Belê. Mala Eshed. Belê. Û mala Hisên. Belê. Ev ê di jî mervê wan yanî mala Şorbetî û mala Mehmed. Biraziyê Xalit Axa ne. Bes ê ji Xalit Axa ev her çar bavik. Xalit Axa ev çar lawî wî. Belê. Ew gundê ku we jimartin Ev bavik yanî ev qebîle li wan gunda bela bûne. Yanî tev ne li gundekî ne li xwe rû. Pêşkêşê wan kî mesela em bêjin yê mala Sincêr. Ê mala Sincêr Reşît e. Belê Reşît li heyatê yî. Li heyatê yî. Mesela ê mala Hisî. Ê mala Hisî jî du sê heb in. Belê. Mehmûdê yî. Belê. Hecî Mihemed Salih e. Belê. Hec Cehferê. Belê. Mala Hec Yaqûb jî ji Hisîn e. Ew jî ew jî qol kî wan in yanî. Hec Yaqûb mesela îro ew jî Silteyim kî îro lê derin. Belê. Bavkê wan î dikekî Hecî mesela ev du hebo gotin mala Ê ê mala Hisên. Ê Hisên sadece Hec Îsoyî ew yek yek dewam kirin. Yek yek dewam kirin. E, ew kes tin sadece Yanî Hec Îso. bi jimara xwe jî kêm in. E, pir kêm in. Yek yek dewam kirî çimkî bavê wan sirf yek û yek ketî şûna. Qey we tehde li wan kirî kekê Na na wele Xwedê nedayî. Xwedê nedayî. Xwedê nedayî. Yek yek dewam kirî ji Hec Îso vir di hebekî çêbûne. Belê. Ew jî ji bavikekî. Ew zû jî digen Xaltaxa madem yek yek dewam kirin. Ew Hisên layê Xaltaxa. Zûtir digen wan li gor we. Ne were ji bo yek yek dewam kirinê. Û yê dikekî Hecî. Êdî jî Mala Eshed. Erê Eshed em in. Hûn Mala Eshed. Belê. Em jî. Çend bernav di nav eşîrê de heye mesela êwa Qiliç e. Qiliç heye, Şahîn heye, Şahîn heye, Gümüş heye, Belê. Sincaroğlu heye. Belê. Selamu aleyküm. Aleyküm selam. Sağ ol Xwedê ji we re. Aslan heye. Aslan heye. Belê. Ew çûn û hatinê we germ in. Di mervantiyê de. Di mervantiyê de. Pêrga we çûn û hatinê we. Eşîra me hevkî yanî di ser wekî di de pir bi hevdûr bi hevdûr tifaqê dikin. Belê. Di nav eşîrê de kekê Hecî tu siyasetmedar, tu ez te dibêjim seyda, şêx, alim. Siyasetmedar jî hene. Kî mesela yên pêş wek wekîl mesela bûbin milet wekîlî. Milet wekîlî ew jî yekî di nav me de mezin bûbû. Belê. Di nav me Belê. Huseyîn Yildiz. Belê. Ew bû yekî. Ê ez mesela dönemekê me siyaset dikir. Belê. Em bûn ana mewcûd di Sağ Partiyê de yek îl başxanê me heye. Partiyek rast e îl başxanê kî we heye. Belê. Hala jî dewam. Halen jî dewam dike. Belê. Belê. Kekê Hecî ji xeyrî herêma Mêrdîn, eşîra Şukura li hundir Tirkî li tu ciyê de hene. Te dî we got ji Mûsila me hatine li Mûsil we got merdê me. Îca piştî hatine vê de meriv nîme gotine ji Xalta gotine apo îdara me li vir nabe. Em ê ji xwe re herin zozana ji bo ku em heywana xwedî bikin em pê îdara xwe bikin. Kalkê min jî misade dayî wan ew çûne Zozên, Bîngolê. Ana nêzika deh 12 gundê me jî li Bîngolê hene. Maşallah. Yanî ew ê Bîngolê ji vir çûne. Ê wan ji Mûsil hatine ew jî ji vir çûne. Ew jî vir çûne. Belê. Ew yerleşmişî Bîngolê bûne. Belê. Ew jî mervê me ne. Têkiliyê we wan heyî ba we? Heyî azaya du tu çita dem ser hevdû derin û tên. Em hevdû jî nas dikin, ew tên cem me, em derin cem wan. Li wir jî ji wan re dibên şukurî kekê Hecî. Aynen şukurî. Gundê me wan, gundê wan ayrî ne, tiştê wan, eşîra wan şukurî yî. Heta yek jê jî ew Selahattîn Demirtaş ew jî mensûbekî şukurî yî. Ew jî Ji wêrê yî. Ji Bîngolê yî ew jî. Belê. Ji bo ku ji di nav wan de nexweşiyek çêbû. Belê. Selahattîn hat Elazığ Sazon. Belê. Palo, Palo. Nav wan xwe. Di nav wan de dijminayek çêbû hat Palo. Îja ana bi bi Zaza olarak ji bo Selahattîn li wir çêbûyî, li wir xuliqî, li wir hatî Zaza olarak tê tanitmişkirin. Li yanî di nava Kurdistanê de bi Zaza olarak tê tanitmiş. Hema ew öz ve öz şukurî ye. Ne Zazayî. Ew jî zanû û her kes jî zanû. Hat vir ticarî Selahattîn. Na. Yanî zanîbû merivnî wî li vir. Zanîbû. Çimkî gelek cara bi seba Ahmet Türk falan di wir de Belê. Yanî gotiba şukurî merivê min. Goga me Mehmet Demirtaş o çar çûbû rehmetê em çûn Diyarbekir ew jî Belê. Belê. Mesela Mehmet Demirtaş doktor bû li vir li Qiziltepe ew jî merivê me bû. Belê. Hat çer hat goya bû ez şukurî me. Belê. Em lê xwedî jî derketin û em deh sala jî cem me ma. Ji nav we şukira kekê Hecî. Tu şêx û seyda û stranbêj ya jî dengbêj. Seyda derketine. Kî mesela derketine? Mele Mele Şemûs derketiye. Mele Şemûs. Mele Mahmûd Mele Mahmûd derketiye. Xwedî terazî. Mele Seîd derketiye. Belê. Ev. Belê. Yanî hêla wan î olî jî. Mela Abdulhelîm derketiye. Mela Abdulhelîm derketiye. Mele Seîdê Tilteyimekê rast rehma Xwedê li wan be. Rehma Xwedê li wan be. Jî ev seydayê we navê wan jimartin seydanî di herêmê de jî dihatin naskirin. Dihat naskirin. Alim alim jî. Yani heqîqeten jî Na na alimê me şikura jî gelekî alim bû. Di perwerdehiya gidanê heqîqeten jî bandora wê hîn berdewam berdewam dikin. Xwedê Teala rehma xwe li wan bike. Dengbêj derneketin ji nav we. Na min nebîstin. Tedî eşîrek mezin e. Min nebîstin. We nebîstî. Min nebîstin. Kekê Hecî ez dibêjim di herêmê de tu eşîr wek we zû nagê hev. Yanî ji Xalit Axa demek ne. Zarokê me yî jî kar ana bavkê xwe bi Xalit Axa. Yanî pir zû dige. Pir zû dige. Em zariyê apê hev in. Belê. Em jî bavikek in. Belê. Û ê me yê piştî Xalit Axa jî ew jî pismamê Xalit. Ew jî em zû digêne. Belê. Belê. Mesela wek mala Namet, wek mala Şorbetî, wek mala Sofî, wek mala evê me yê Aslanlar, mala Birê Fesla, vana jî em mala vana jî em zû dikin. Yanî em ne wek eşîrê din. Mesela hinek eşîr hene bi milyonek bav nakin. Yanî hew mensûbê wê eşîrê. Filan kes remî, filan kes mesela sorikî, filan kes sadece vî hawî. Belê. Ê me ne werî. Ê di jî biracê Xalitaxan ew jî pir zû dikê me. Belê. Li Haciyê kesî wiha nekekî Hecî? Li Haciyê kalkê me Elî Axa li Haciyê. Tirba Elî Axa li Haciyê. Xwedê rehma xwe lê bike. Kalkê me Elî Axa li Haciyê. Li Haciya Kîkan. Haciyê Kîkan e. Belê. Hûn tu carî derin ser. Em derin wê de ew tên cem me. Ê li wir jî şikurî lazim hebin? Na wela li wir şikurî tune ne. Hema qasî şikurî nêzîk li wir hene. Yani em heqasî em dostê hev in, aile dostê hev in. Belê. Zê bizîvirim ser kekê muxtar di heqê şikura dika tişkî kêm zêde kekê hecî îştibi hema hûn temam bikin ya jî tiştî cudatir hûn karibin bêjin hûn kekê hadî. Ê wallah zaten li çi çi hebû giş gotiye tiştek em bêjin. Bi rastî jî eşîra Şukura di herêmê de yanî ji teref eşîrê din jî tê hezkirin û di herêmê de eşîra Şukura Kek Îbrahîm ji mala Nehmet ew jî temaşevanên hêja ji qolekî Şukura mala Nehmet Kekê Hecî Muhemed jî anî ziman. Kekê Îbrahîm Hecî Îbrahîm Gumuş jî Li vê rêyî ew jî pêşkeşekî mala Namet. Namet erê. Em mikrofonê dirêj jî nekin ê bixeydi. Rehma Xwedê, rehma Xwedê lê be. Hecî Mihemed çû, piştî Hecî Mihemed ew ana wê bi hikala pê kete. Nore. Tam na namê mikrofonê dirêj jî. Ana serbest dikare dirêj. Serbest dikare. Ha, dikare serbest dirêj. Hecî rehma Xwedê lê be wala gelek car ji min jî behsa wî dikir. Em Hecî Mihemed bi rehmet Hecî Mihemed çû rehmetê pê ve em karin em karin bidên îja. De ka keke İbrahim tu jî ka tişkî ku bixwazin lê zêde bikin. Ya bo tiştêk em zanin û tarîxa şikura Du heb yazar nivîsandin, yek îngilîzî yek ereb. Dibê vana guwan gotî texmîna me de, yaziya xwe nivîsandin gotî texmîna me de ev beylika ji alî me re şera bûye. Belê. Ka demek ji Zozên hatiye, hek ji ku hatiye vana carê li cîkê qonaxleşmiş bûne. Yanî kek Îbrahîm biborî di serdemê berê de şukura beylikek bûn. Eh, yanî ne şukura tenê Seyda. Ana mersele Omera, Simêla, Azîza, mersele Elî Xanî. Bi hev re beylikek. Evana miletek in, miletek in. Yanî eşîrek in. Kîkan em ji wan. Kîkan erê ew kîkana jî eşîrek in. Wek îro şukurî bûyî şeş heft bavik. Her bavikek mersele îro tu jê dibêjî dibê ez mala Sincêr im, îka xwe bi ê dinîne. Mala Bedran dibê em ya em bavikek in. Mala Nehme dibê em yek in. Mala Sofî dibê em yek. Yanî vana vana her yek û bavikek bavikek ji xwe artık bi serê xwe piştî 20 30 40 50 salê dibe vana ji bo wekire yek wek eşîrekê. Ew wek mesela çawa ji hev du arêmiş bûne. Dibê Xwedê giravî tabî ev yaziya wê me xwend û dîtî vay hey li Iraqê ji me anî ana bi erebî tercûmanayê her kes nizane. Dibê ji wir rabûne gotine hatine Sûrî Şamê. Ana li Şamê mehelek heyî jêr dibê Mehelel Kîkanîye bi erebî. Ji wê mehelê pê ve kes bi kurdî nizane. Kes kesek bi kurdî nizane ji wê pê ve. Li Sûrî ji wê mehelê pêvê kesek bi kurdî li Şamê nizane. Îca ji wir rabûne ji wir rabûne dibê çûne Bexdê binya Bexdê Tigrît heyî. Yaziyê dibê ji dibê li wê de qonaxleşmiş bûne. Ê tabî dibê ji berê di oynê dewleta hene. Dewleta şer dikir. Ba wan kirine gotî hûn jî li cem me vê yaşantiyê dikin wer alî me em ê li Îranê xin. Dibê wan jî bi Îranê re şer kirî. Îran ketî, piştî Îran ketî û pêvê bûne taloqê hev, jin dane hev dû çawa kirine, çilo kirine, rokê wan dawetlî kirine gotî we ev şer giş bi mer kir, di kaxetê dibêjî. Pekî anha herin ji Xalit Axa re dibêjî, dibê here bê ka walîtiya Mûsilê bid min. Hek dan te em zanin rast e, te ev şer giş bi mer kir. Dibê veya bi qolayî. Derê ji wê der ka mezê Iraqê wê çayê kî yê jêr dibêjê, dibê em ê demekê didêne, dibê em ê bi hevdû bişêwirin. Dişêwirin, dibê tu ser esker e, tu nabe milkî. Wexta em walîtiya Mûsilê destê viyaxin em nema karê jê bisînin. Ê tabî zemanêk em dibêjin berî Osmanliyî. Çingî dibê du cara jî Qizilt Mêrdîn bûyî qeza Mûsilê. Di wan tarîxa de bûyî qeza Mûsilê û jê arînmiş bûyî. Dibê piştî gorê kirî dibê rabû wan li hevdû nekirî şer kirine. Şer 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 evanê me Xalit Axa gotî erqedaş Apoyî hek birawoyî gotî nema bi ter diqede. Tê vî şerî bisekinîn tu nasekinîne ez ê ji te ayrılmış bim. Gotî ê min ez ê ser pişta hespa xwe şer bikim heya ez bêm kuştin. Wî jî dibê îca tabî tarîx dibêji kî milet bi Xalit Axa re jê veqetiyayî. Ê tarîx we rê dibêjî Yanî dibê. bandorek Xalit Axa li ser eşîrê Li ser eşîrê heyî bi apê wî re tabî apê wî Evdile Çikoy Navî wî Tiştek nav war has. Jêr dibe Ehmed el Xelîl. Belê. Ji Ehmed el Xelîl ayrılmış dibe. Aleyküm selam ve rahmetullah. Hadi ji razî bê wer viya li cî heyî wer. Ji Ehmedê Xelîl ayrılmış dibe. Ayrılmış dibe pêvê dibe Xwedê giravî tedî tabî bayraq. Bayraq bavikin. Seyda bayraq bavikin. Her kê bayraqa xwe ber heywana xwe çikilandî û ayrılmış bûyî û ji Mûsilê derketine. Ji Mûsilê derketine û Ehmedê Xelîl şer kiriyê heya li ser hespa xwe hatî kuştin. Iraqê gotî we hatin kuştin dev ji wan berdin. Vana jî hatin li viyarî Mûsilê di Til Edes û di Til Minarê de asê bûne. Li wir mane. Piştî li wir mane vana hatine dibê derbas bûne Xwedê giravî îca jê pê vi îxtiyarê me dibêjin. Tarîx li wir qut dibe. Dibê hatine di Cizîrê di wa Cisrê Cizîrê hînê ser nigayî ê kevn. Hatine di ser re derbas bûne. Alê Cizîrê wan dawetî kirî te jê kona dane wan ji bo ji xwe re pê kona çêkin û wan jî kulavê ecemî dane wan û tişt dane wan dibê hevdû memnûn kirine. Qederkî mane hinek ji wan ayrılmîş bûne. Evana jî ji bavkê Azîzan e. Çûne bi alî wî alî de. Ana Mîrê Botan ew in. Azîzî. Yanî Azîzî. Azîzî. Uca vana koçber bûne rast dibê çûne îca tarîxa îxtiyarê me dibêjin. Dibê çûne Bîngolê. Li Bîngolê mesela ana mervê me va hene heta hinek zariya wan val Edena hene, val Îstanbul hene, Îzmîr hene. Tên vê de tên azaya rehmetê Îsmaîl Îsmaîl îro pêşeş meh berê çû wefat kir hatin taziyê. Em derin taziyê hineka ji wan tên yanî tu derê wê derê tu ji bavikekî li yekî diqelibî tu dibê ez ji kê me tu ji kê yî dibê ez Şukurî me. Tu ji kesê dibê ez ji mala Begendî me. Mala Begendî ev mal e. Tu ji hin kar dibêjî dibe em ji mala Xalit Axa ne. Ê Xalit Axa kalkê gişayî. Werhasilen bi her kê bavkê xwe dajo tu nere tu bavê dûr tun yanî heft bav heşt bav giş digên hev tev jî digên Xalit Axa û ê Iraqê. Îca dibê hatine Xwedê giravî ev tarîxa îxtiyarê me dibêjin ma kesekî ji me bi çav nedîtî 150 sal berê yî 200 sal berê yî hatine li haciyê danîne. Piştî li haciyê danîne li wê de ji haciyê rabûne qom pîla wan ji haciyê rabûne tabî xal û xwarzê li şûna wan mane hatine derbasî bêrga Mêrdîn bûne. Uca bûne bavik bavik. Sim'êl ab alî ki çûne Omer ab Azî. Wekî di wê dema ku li haciyê danîne Elî Axa li wir wefat kirî. Elî Axa li wir wefat girtî. Doğru. Na, na, na. Piştî wê Elî Axa. Piştî wê çûye. Piştî wê. Uca hatine zaten miriyê gişa jî ana li wê deran e. Yani kalkanê gişa li wê deran ana li haciyê ne. Hatine piştî îca hatine vê derê. Ê tabî îca bavik bavik ayrılmış bûn mesela Simêla, Necara, Omera filan bêvan herkê bû eşîrek û bi serê xwe kişandî û yanî ê şikura jî eslê wan gişî vî gundî ava bûne. Ji tibiyatê ava bûne. Ji tibiyatê ava bûne. Belê. Ê tabî ji mersele pê dihatî heya apê me yê Hecbedran, apê me yê Hecbedran feqîro rehma Xwedê lê bi zilamkî mezin bû biçiya kî de xwediyê qîmetê xwe bû. Hesmaîl one gore îca dadkeve nesil giş xwendevan bûn, herkê bûn bi serê xwe, her derdê ne di nav me tenê di temamê bêlga Kurdistanê de deyerê îxtiyara artix dikeve. Giş genc in, xwendevan in, dixwînin, wa dikin, ew dibe ez zanim, ew dibe ez zanim. Bes hîn li gunda ode heye, civat heye, bi şev, ew jî bi şev, bi ro ana tu veyana yekî li vê ortê zef bikin, bi seraha tu bera wan tu wan zef nake. Giş ê li bajara bin, ê li mekteba bin, ê medresan ev e wela seydayê. Kek Hecî Îbrahîm em spasiyê xwe pêşkêşî we dikin bi rastî tiştnî cuda we anî ziman. Belê temaşevanên hêja em li gundê Tibiyatê navçeya Qiziltepe gundê Tibiyatê em niha li oda gund in bi serokê eşîra Şukura re wan û pismamê wan û gundiyê wan re em hevpeyvînê dikin hem di heqê gund de hem di heqê herêmê de nexasim jî di heqê eşîra Şukura de Hevpeyvîna me ya rû bi rû berdewam dike. Em li oda gund in. Bi rastî belkî ev manzera a li vê odê belkî manzarak ji zû dê nehatibû ser şaşa, ser ekrana. Manzarak di dilê me hemiyan derbas dibû. Çunkî di kevneşopiyê me kurda de berê odê me bi vî şeklî digeriyan. Endamê eşîrê gundî êvara bi roj Dihatin oda û ev ode belkî ji însanê wê demê re wek zanîngehekê bûn. Yê ku di van oda de digihaştin wek zanîngehek qedandibûn. Hem ji hêla xîtabê de, hem ji hêla zanînê de, hem ji hêla bext û wijdan de, hem ji hêla ilm û siyasetê de wekî ku zanîngehek qedandibûn di van oda de digihaştin. Ev kultura oda di herêma me de hema hema em karin bêjin Qediya yê. Yanî li pêşberî teknolojî xwe li ser niga negirt vê kulturê. Lê belê li gundê Tibiyatê ev kultur berdewam e. Îro ne ji bo bi munasebeta bernameyê tenê ev oda hatiye gerandin. Ji ber ku ez bi xwe jî li vî gundî ji dayikê re bûme. Pêrga min çûn û hatina min meriv in. Hema hema ji heyvê carekê ji du heyva carekê muheqeq em têne Vê odê em dibin mêvan, êvara li vê odê dîsa ode digere, qehwe tê dan, gundî hemû li odê dicivin, seydayê gund car car tê, sohbeta dikê, alim û şêx û zana û rewşenbîrê ku tên li vê odê îqame dikin û gundî jî tên vê odê. Îro em jî bi gundiya re em hatin cem hev, bi serokê eşîrê re jî. Bi rastî dil dixwest ez mikrofonê Dirêjî hemû biraderê ku di civatê de rûniştîne mikrofonê dirêjî hemûya bikim. Lê belê ji ber ku dema ji bo bernama me kurt e, me bi sê çar kesan re hevpeyvîn kir. Hêdî hêdî jî em tên dawiya dema xwe. Hûn hez dikin beriya ku em dema xwe bi dawî bikin, daxwazê pêşniyarî û daxwazê biradera Yê dawî ez ê bisînim û em ê dema xwe bi dawî bikin. Kekê Hecî Muhemed dema ji bo bernama me hatibû veqetandin hema hema bi dawî bûyî. Pêşniyariyê xwe, dilxwaziyê xwe yê dawî hûn karin bînin ziman. Gerçî mîkrofona we heye. Yanî merivê we yê li Mûsil, yê li Bîngolê hûn karin silavkê ji wan re bi rê bikin, ji temaşevanan re ya jî pêşniyariyê we yî de hebe hûn karin bêjin kerem bikin. Hema şuxlê deqa kêm deqa. Temamê mervê xwe yî ji derva dewleta xwe jî û ê hundirê dewleta xwe jî em silav û pêşkêşê xwe ji wan re dikin. Aleykum selam û rehmetullah. Ji televîzyona xwe jî em teşekkür dikin. Xwedê ji we razî be. Ev roportajek werê xweşik, werê delal çêdikin. Xwedê ji we razî be. Em wan jî em teşekkür dikin. Û em ji we jî teşekkür dikin ji bo ku we ev îmkan da me. Xwedê ji we razî be. Û em înşallah wê van berdewamana dewam bikin. Înşallah. Û wê her kes tiştê bê serî wê bike, wê xizmetê. Hûn ji me dikin. Xwedê ji we razî be. Xwedê xêra we jî qebûl bike. Ecmaîn. Û em silava li temamê mervê xwe û dostê xwe û cîranê xwe û her kesî dikin. Belê. Û em. Aleykum selam we rehmetullahî we berekat. Em jî spasiyê xwe pêşkêşî we dikin ji bo ku we deriyê xwe ji me re vekir, we me kir mêvan. Em spasiyê xwe dikin. Kekê Muxtar hûn Peyvê xwe yî dawî bi deqakê du deqa hûn karin. Em teşekkürî dikin ku ev televîzyon hat cem me û ku me şiyar kir û ku a mervantiyê ku em pêş de bixin û em silava li merviyê ku ê ku li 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 vir jî û ê ku li derve jî em silava li gişa dikin. Aleykum selam we rehmetullahî we berekatuh. Ji we û televîzyona we jî dikin. Xwedê ji we razî be. Kekê Hadî em deqa hema pêşniyariyê we jî bisînin. Belê. Ez jî silavê xwe ji mervê xwe yî Zozên re ê Kurdistana Iraqê re û ê Mûşê re û heçî dost û muhiba ez spasiya xwe ji wan dişînim, silavê xwe ji wan dişînim. Taybetî ê me yê Adana jî. Şukrî ê me yê Adana jî ez silavê xwe ji wan dişînim û gelek spas. Sağ ol. Xwedê ji we razî be, em jî spas dikin. Belê temaşevanên hêja îro bernama eşîrên me em li bajarê Mardîn navçeya Qoser li gundê Tibyatê bi eşîra Şukura re bi mala Begendî li oda wan ya Hec Bedran û zariyê wî û neviyê wî em li oda wan ya gund bûn mêvan, deriyê xwe yî mazûbantiyê ji me re vekirin. Pêşniyarî û daxwazê xwe yê di heqê gund û herêm û eşîra xwe de bi me re bi we re li hev par kirin. Dema me bi rastî bi dawî bû, bes pêşniyariyê me bi dawî nebûn. Hîn belkî di civatê de gelek birader Tiştnê cuda banyana ziman lê belê dema me ji ber ku dawî bû em ê jî sohbeta xwe, bernama xwe bi dawî bikin. Bi rastî eşîra Şukura eşîrek girîng ye di herêmê de. Ciyekî wê yî giran heye. Bi hilma xwe li pêş e. Hema hema ez karim bêjim yê derdora wan Yê ku ji wan ne memnûn tune ye. Yanî eşîrek bi hilma xwe li pêş e, eşîrek dîgel bi jimara xwe zêdeyî tehdel û zulm jê sadir nebûye heta niha. Di wî warî de jî ji herêmê re jî siûdeke hebûna eşîra Şukura. Belê em hatin dawiya bernama xwe. Heta hevgihîştina bernamakî di tengî û taliyê nebînin. Her şad û bextewar bin. Esselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuhu.